Agir berdan kezebe, agirê Şam û Helebê, Qesede li wan hat xezeb, ji hev du kirin derbide. Agir berdan kezebe, agirê Şam û Helebê, Kurd li wan hat xezeb, ji hev du kirin derbide. Em ê bi hevkariya Qesebê çeteyên û mîtên dewleta Tirk ya dagirker em ê têk bibin û mê giştî Bakur û Rojhilatê Sûriyê azad bikin. Bi ceng û per, Daiş hila bi ceng û per, Daiş hila bi ceng û per. Buhara hat dere zorê, Qesed an hilda jorê, Daiş avet binê gorê bi êrîş û ferman û şer. Buhara hat dere zorê, Qesed an hilda jorê, Daiş avet binê gorê bi êrîş û ferman û şer. Piştî ev qas şer û qeyran geşbûn li me cejn û seyran. Piştî ev qas şer û qeyran geşbûn li me cejn û seyran. Mirovahî maye heyran hêza Kurdan bûye rêber. Mirovahî maye heyran hêza Kurdan. Ji ber ku Qesedê nirxên civakê diparêzê, em wekî gel hemû Qesedê ne ta avakirina Sûriyeke azad û demokrat û navendî. Helebê, Qesede li wan hat xezeb, ji hev du kirin derbide. Agir berdan kezebê, agirê Şam û Helebê, Kurd li wan hat xezeb, ji hev du kirin derbide. Buhara hat dere zorê, Qesede an hilda jorê, Daiş avet binê gorê bi êrîş û ferman û şer. Buhara hat dere. Weke ku em dizanin êrişê dijmin rojane ser me weke dibê dijwar e, dixwaze vî gelî bindest bike û weke dibê ew bajarê me weke Efrîn, Serêkanî îro wa jî dagirker bike. Bes em wekî gel em ti cara em destûr nadin ku ev dewleta hanakê weke dibê bigihê hedef û armancê xwe ji ber ku hêviya me bi hêzê me heye, hêzê me yê eskerî û bi berxwedaniya ku gel îro pêngava gelê şoreşgerî ev gel pêş dikeve roj rojane ser wî esasî em dibêjin dem dema têkbirina dagirkeriyê û azadkirina welat bijî berxwedana Qesedê. Agir berdan kezebê, agirê Şam û Helebê, Qesede li wan hat xezeb, ji hev du kirin derbide. Agir berdan kezebê, agirê Şam û Helebê, Kurd li wan hat xezeb, ji hev du kirin derbide. Agir berdan kezebê, agirê Şam û Helebê, Kurd li wan hat xezeb, ji hev du kirin derbide. Agir berdan kezebê, agirê Şam û Helebê, Kurd li wan hat xezeb, ji hev du kirin derbide.